Çadırı mesela kadar bile bu çöpleşim. Aygül dayka rojin kabayşe. Bawer neke ku keçawe xwe kuşt be û bi dilê kul nifran dike li ew kesên ku bawer dike bûne sedema mirna keçawe. Rojina 21 salî li Amedê ji bo xwendina zanîngehê çû wanê. Lê di roja sêyemîn de di 27 îlonê de li kampusa yurda şevînê winda bû. Mêtê wê hejder û şûnda li Pazli Cotmehê de li gundê Mola Qasimê 24 kilometre dûr ji cihê hinda bû li peravê gola wanê hate dîtin. Piştî otopsiyê mêtê wê roja çarşemê li Amedê li goristana Yenîköyê spartin axê. Dozgeriyê biryara nepenî danî ser dosyaya lêpirsîna mirina Rojîn. Rapora otopsiyê jî nediyare ji ber wê jî sedema mirina Rojîn eşkere nebûye. Lê di hin kanalên televizyonê de şîreveyên wekî ku Rojîn xwe kuştibe tên belav kirin. Ev îdia jî malbata ku di nava şîneka giran de ye pir xemgîn dike. Bavê wê Nîzamedîn hosteyê minareyên mizgeftan e, karker. Wî keça xwe bi destê xwe biriye zanîngehê. Dibêje gelek xeyalên keça wî hebûn û ew jî bawer nake ku Rojîn xwe kuştibe. Xwedê nekelû derê ketibə avê tiyar kiribe. Yani gol kur jî ne em bêjin. Konigî şiqitî ketê ya xwe wî axî xwawetê. Haydê şayet keta avê jî. Rûyedinê arama çêbû, helîkopter li wê ser avê digeriyan. Dalğıç digeriyan 5 kilometre, 10 kilometre dûr vajî dîsa arama kirin. Ji nava vera şikayetçînin em têr arama kirin. 5 ekîb dihatin. Got tişkî sal wê derê çêbûbûna. Ew Rojîn roya yekêna roya du bata dîtine. Ew xwe jî 24 kilometre ew biçûna Mola Qasim. Piştî ku Rojîn hinda dibe 18 saet şûn de rêveberiya yurdê agahî dide malbatê. Nîzamedîn Kabayîş rêveberiyê sûcdar dike û ji ber vê kemasiyê jî wan gilî kiriye. Rojinler kaybolmasın. Hefteyek beriya Rojîn were dîtin ji bo Rojîn xwe pêşandanek li Amedê li dar ket û meta wê li wir ji bo Rojîn bank kiribû. Eğer ku birin wî bi zorê birin se derb kirin. Em mêna tam rapora nizanin sonuca van raporê nedane baroya wanê. Nedan destê mezî, destê me de tişkîtine lê bidin destê mezî em zanin, nedin destê mezî zanin. Herkes têra xwe tişta zane. Di çaqa Rojînê de derbek hebiye, di pişta wî de derbek hebiye. Ev revandinin. Saata kamerayê de Rojîn diçe. Ew saata kamera, saata gundî ku wî araba spî dibîne aynî ye. Aynî tişte. Rojîn birin kuştin li wê avêtin nava avê. Ev îdia hewceyên piştrast-kirinê ne. Dengê Amerîka hewil da van îdayan ji saziyên fermî bipirse. Lê bersiveka erênî bi dest neket. Biryara nepen hejî li ser dosyayê didome. Baroya Amedê bi daxuyaniyek ragand ew ê doza Rojîn bişopînin da ku rastiyan bi dest bixin. Eger va gizlilik ji bo evê be, ji bo ku kesê delîlê dosyayê wenda nekin tişkî baştir e. Lê eger dosyayê ji malbatê û ji parêzerê Rojînê vebişêrin ew tişkî ne rast e. Rojîn piştî ku bi dayika xwe re bi WhatsAppê bi vîdeoyê de axive dibêje ew ê biçe marketê û ji xwe re berçûviyan bistîne. Lê ji wê saetê şûn de malbatê êdî ji Rojîn agahîne sende ta ku 18 roj şûn de mêtê wê hat dîtin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.